لە دهۆک لایەنگر و کادێرانی پارتی دیموکراتی کوردستان هیواخوازن کە لە کۆنگرەی چواردەی پارتی ڕۆڵی گەنجان زیاتر لەبەرچاو بگیرێت و گرنگیان پێبدرێت و کەسانی خاوەن ئەزموونیش سوودیان لێوەربگیرێت. Sêmêlê me dît gazinda me hera mezin ji 2013 were dibêjim biryarek hatiye ku leqa me bête deynan wekû leqa Sêmêlê. Ev rika devera Sêmêlê em bêbar bîne ji vê leqê û xelkê me wekû kadrên me yê berkeftî û şareza ji pila û posta bêbar bîne û neşiyanî peyama xwe ya dirust bigehîne qiyada me ya partî. Îhtîmala heymayîne li hinde erda û her kesekî guhê xwe nedayê. Li vê rê hêviya me ew e ku ev leqa Sêmêlê bête deynan. Partî Demokratî Kurdistan wek ziroreteka qewmî û heman dem da ziroreteka emnî, ziroreteka qewmî bo her çar parçên Kurdistanê û ziroreteka emnî bo her çar welatên dewrûberê Kurdistanê yan deverê bi giştî ev e 76 sal e xebatê dike. Hêviya min ew e ku ew dîsa ve van her du ziroreta biparêzit ku evî kongreyê jî û heman dem da di vî kongreyê de durişmê dadperwerî zîq helgirtiye. Ez hêvî dikim ku ev durişme bibite rojev û ez hêvî dikim ji kongreyê partî kar li ser hindê biket ku yasa bibite serwer û ez ji vî durişmî jî diyar e ku diyare dê li kar li ser hindê tê kirinê. Hêvî xwazim ev kongre bite cihê razemendiya xelkê, ev kongre bite cihê hindê pitir derfeta bi gencî bête dan. Û ez wisa dibînim ev kongre ferqe ji kongreyê çûyî bare pitir ew kesên mireşih ez bînim genc in û genc pitir zan ka gencî çi divêt, ka genc pêdivî çi tişt e. Ji hêvî xwazim salên dahatî û heşnûke ev kongre kar ket ku pitir genc xwe ava ket, pitir genc rolê gencî pitir bînin di civakê de. Wel gencî bikin ku êdî genc bizanit bilfiil ku ev welatê li ser milê wan e. Şîna gencê me biçite derveyê welatî bêzar bitiş vî welatî ev kongreye we bike dervetêrkarî bi gencî bînin. Hîvyeka dî dilê gencî de ava ket ku ev genc e bilfiil bizanit ku hest bi mesuliyetê biket. Eger wekî rûydan em berê xwe bidinê ji partî 76 salê derbas bûyî em şinbîn 13 kongre hatin encamdan cihê dilxweşiye kongreyê çardê li parêzgeha Dihokê hatiye encamdan. Ev wekî rîdan ku ev cihê dilxweşiya xelkê parêzgeha Dihokê û me hemiya e. Eger wekû kar em behs jê bikin em hes dikin ku rêja bêjin genca û afreta nav serkerdatiyê de zêde bibit. Ji bo hindê ji ber ku genc dînemo, hêz, binyatna, şengistê rêveçûna kar ye. Xaseten di nav partiya me Partî Demokratî Kurdistan.